Mirî bi şehîdan. Dubare berêzan em bi navê berpirsê Navenda Xanî ya Rewşenbîrî û Ragihandinê Rêzdar Îhsan Amêdî, dîsan Rêveberê Radyoya Duhok Rêzdar Emîr Sedîq, hemî berpirsên beşên cuda cuda di nava vî dezgehê pîroz de, xêrhatina we hemiya êk bi êk dikên. Em neşên wek nav bêjîn da nebîte ferqî herêkî ji we li goreyê xizmeta xwe ya pîroz bijîn berdewamî dayê. Lê liqaêk weke nînera me serpişk em bi xêrhatina nînerên liqaêk dikên ku ev rike gel desteka cemawerî, rêkxirawên afretan hemî li vêrê hazir bûyn. Hevalên me û kadir û karmendên Radyoya Duhok ku ji kevin da xizmet hebûye heta ev rike jî berdewamî heye. Hin di ji wan jî em bêjîn çûyne ber rehma Xwedê giyanê xwe ji dest daye. Xwedê cihê hemiya bikete biheşt dîsan em jî berdewam dê li ser rê û rêbaza we ya pîroz bîn. Guhdarên xweş divî her dîsan em dê em her hizirkê nevê li nav radyoyê de me gotî guhdar lewa jî amadebûyên xweş divî em bêjîn Saziya Zanist û Keltûrî ya Netewên Yekgirtî ku li roja 21 Çiriya Êkê ya sala 2011 em bêjîn di kombûna xwe ya 36ê de ya Netewên Yekgirtî daxwaz kiribû ku rojek bo radyoyê jî hebîtin mîna her rojeka dî ya cîhanî ku kar û bizav tê de têne kirin ji ber rolê wê di pêşvebirina babetên mirovayetî de digihandina deng û pîşandana hemî bûyeran de radyoyê heşkevin xizmet hebûye. Lewma jî em bêjin Netewên Yekgirtî li ser vê rojê mitefiq bûn ku 13 du bibîte roja cîhanî ya radyoyê li ser taserî cîhanê. Lewa jî ev rike her gel ev karesatên siruştî yên bîbelerza çêbûyîn bi rastî jî wek çalakiyên berfireh nehatine kirin lê bi tenê bûn dê ji layanê me'nî Spasî ve bo Rêzdar Îhsan Amêdî ku viyaye kadirên radyoyê jî bi vê yekê bihêne diyarkirin yan pitir hest pê bikin ku piştgîriya wan ya berdewam e. Spasiya wî dikin lewma jî nîneratiya hemiyan dê daxwazê ji cenabê wî bikin. Kerem ke teyîbekê pêşkêş bike hem bi xêr hatin hem jî pêşkêşî hevalê me yê stafê radyoyê bike. Kerem ke. Êvara baş. Înemî gelek xêr hatin. Xweşhalên ku ev bikeve êvarê ev koma hevalên xweştivî amade bûyne ku em dê helkeftineka pîroz zindî keyn. Ew jî roja cîhaniya radyoyê. Radyo yek ji alavêterê digiring yê digihandina deng û basa û nûçe û zanyariyan e. Evrûke jî eger çi şoreşa zanyarî û teknolojiya medyayî çend pêşkeftiye, lê karîgerî û rolê radyê her pês maye çunku her çi nebît pêtira xelkî li vî serdemî vî serdemî et nav trombêla de ne yan li wan ciha ne îhtîmale delîva xwendinê û dîtina têlefizînê ya guncayî nebît. Berhindê penayê dibetin guhdarî tiştê biket, tiştekî biketin û dibe ra jî şûlê xwe yê dîtir biketin. Lew jî xweştirîn alav ku berdewam gel mirovî dimînîtin em çê bêjîn ta evrûke jî radyo ye. Yekem bexşê radyoyê sala 1906ê dest pê kiriye ku li berî wî wextî yekem serbora pêla ya bexşî sala 1895ê serdestê bisporekê Îtalî bûye. Piştî hingî pêşkeft û êdî îzae çêkirin û ev îzae jî li welatê pêşkeftî ewilî dest pê kirin û dîmayîkê gehiştine xelkê dîtir û miletê me yê Kurdistanê jî herzî serederî li gel vê vî alavê hûsayê giring kir. Ev rûke ku em hewe li vêrê xir vedikeyn, ez dibêjim keş me nîne pişikdarî di pexşekê radyoyê de nekirî yan rolekê kara tê de nebît. Li ber indê ku ev rûke ev mîdya kare li vêrê hazir bûyne, ez kesê nabînim ku yê xerîb ji vî alavê mîdyayê hûyê girin. Kak Delîl pêşmergê çiyay bûye. Li çiyay jî me êzgek çêkiribûye eger em Free Fire ra jî bîtin. Ew nûke kargerê liqê ya berpirsê beşê rûşenbîrî ye gel şandekî ev rû kelvêrê amade bûyne. Yê dî hîn hemî wel radya kar kiriye ji rêveberî bigire û ji mîdya kar û amadekar bernama û. Û pêşkaşkar û aye dîtir jî ginde cara mêvan bûyîne dîdar gel kirîne. Bizane bû em hemî hemî renga di gel da bûyîne. Eger em bêhîn yekem êzgekê yê xwemalî, yê xweristî, yê kurdî êzgê Dengê Kurdistanê bû. Sala çendê hatiye damezrandin? Sala 1963 bû cara êkê bexşê xwe yê kirî. Tu temenê wê bexşê êkem yê êzgekê xwemalî ne yê kurdî. Êzgekê xwemalî derbirînê ji îrada miletî biket êzgê Dengê Kurdistanê bûye. Radyoyê kurdî berî hingî hebûne. Radyoya Kurdî ya Bexda sala 1939 hatibû damezrandin. Bes ew derbirînê ji dengê hikûmeta Iraqî ya wî serdemî dikir. Lê êzgê Dengê Kurdistanê dengê xwemaliyê miletê Kurd bû. Li Êrîvanê salê sîha da li wêrê jî êzgeh xwe hebû. Herwesa Îranê jî hinde êzgê Kurdî vekirin. Li 56ê li Misrê jî êzgekê Kurdî vekir. Lê resentirîn êzge ku dengê wî dengê xwemalî bîtin derbirînê ji xast û viyana miletî kir bîtin êzgê dengê Kurdistanê bûye. Lew jî girîngiya wê hebûye serkirdayetiya şoreşê pêtivî dîtin êzge hebîtin. Û ev êzge bo êk ji dergehê herê digirin ku dengê miletî belav bibît, xelk hişyar bibît, peyam bigehît, deng û bas gehne xelkî, zanyarî jî pêda bigehne xelkî. Yani em şên bêjîn êzge bo xwendingehek hem bo gehandina peyam û zanîna hem bo gelek babetê dîtirê rûşenbîriyê cûra û cûr ku xelkekî sûd lê dîtî. Û bo me jî wek ku Kurd gelek giring e. Ev rûkan vê helkeftinê dîn dikey helbet bû çi kire roja cîhanî radyo. Heke em berê xwe bideynê netewetiyê girtî piştî hatiye damezrandin bo hindê rû lewê kara bîtin û ew damezrawêt giring yan ew biyavêt jiyanê yê giring civaka mirovayetiyê de hemî taybetmendiyek daye her rojek jî bo tiştekî. Ev rûke roja dijî tundûtîjiya dijî jinkan e û roja zarokan e û roja mafên mirovî ye û vêca her rojek ya jîngehê û rojeka tiştekî û roja radyoyê jî hat. Pêşniyarek ji weşandê Îspanî hat bo kirin wextî de bo Rêkxirawa UNESCO. Hemî endamê Rêkxirawa UNESCO qebîl kir ku roja radyoyê bihête ragihandin, roja cîhaniya ragihandinê. Ew dewletê endam UNESCO de qebîl kir, ev êdî bo proje bo Komela Giştiya Netewê Têkgirtî ew jî sala 2012 qebîl kir, êdî bo rojeka cîhaniya ya radyoyî. Helbet yekem bexşê radyoyî jî bi navê Netewê Têkgirtî sala 1946ê bû. Kewate ev pêkvegirêdana roja her êkê hiceta xwe hebûye, berhindê ew roj wesa hatiye destnîşan kirin. Lê giring e em bizanîn, radyo yek ji alavê herê giring e yê digehandina peyam û dengûbas û zanyariya bo xelkî û gişt xelkek pêve girêdaye. Bo me jî geleka giring e. Lew eger hîn berê xwe bideyne Partî Demokratî Kurdistan, yekem hizba Kurdistanî bûye dengek navê Dengê Kurdistanê damezrandî, piştî hingî werar pê xistî, ev rûker her bajarekî û taybetî bajarê mezin partî radyoyek danaye, êzgek danaye, da ku xelkek jî xwe tê de bibînît û dengê we tê de bilind bibîtin û da ku peyama partî jî tê de bigehîtin. Quweta anku hêza radyoyê koma wan mirovan e ew ê tê de şûr dikin. Ji rêveber û teknîkar û amadekar û pêşkêşkarê di bernameyê. Ev ne min radyoyek amîreke tu daniye wê rê de çi şûr ket. Lê hêz hêza mirovî ye. Berindê ev koma mirova ye ev êzge çêkirî, damezrandî, bexşî pê diket, peyamê digehînît, dengê xelkê digehînît, zanyariya digehînîtin. Berindê erkekê pîrozê ser hemî mîdyakarê me. Heta eger ew nebin ew ê radyoyê jî kar dikin. Madem mîdyakar e xizmetekê dike da yekê dîtir şêtin wê peyamê bigehînîtin. Ew jî her şirîk e û muşarik e di vê prosa hoya giring a. Xelkê me yê dîtir ke kitêbekê. Çap biketin, babetekê li rojnamekê belav diketin, li govarekê belav diketin, li telefizyonekê şû diket, ew jî yê berheviyekê diketin bo hindê xizmeteka baştir û ya karatir pêşkêşî radyoyê biketin û sûd lê bihête dîtin û rodyo jî bi rolê xwe koma ev tiştê dihête nivîsîn û belavkirin bi radyoyê digehîte xelkî. Lew jî bo me radyo geleka giring e. Bê helkeftinê ku roja cihaniya radyoyê ye em pîrozbahiyê digerim. A rastiyay hemî mîdyakariyet radyoyê dikin. Taybetî mîdyakarêt me yê dikevin ku dengê resenê miletî bilind kirî û yê di evrûke jî radyoya Duhok de kar dikin ku evrûke ev ahinge wan sax kiriye û em hemî pêkve kom kirîne. Dest xweşiyê li we dikin ku ev roja wisa zîndî kirî û heqet jî geleka baş e. Gel zîndîkirina rojê wisa yê giring em bîra xwe li gelek bîreweriyê xwe bînine ve. Evrûke em ê meha şewatê berî çend roja me li vêrê çalakiyek kiribû. Li 31ê Kanîna Duê bû. Bîreweriya malavahiya Îdrîsê Canemerg bû. Ew serkirdê ku hatiye niyasîn endezyarê ajbûna niştîmanî û eku dibên êkş kesanê serekî bûye hûyê damezandina bereya Kurdistanî û ew bereya Kurdistanî ya şiyayî serkêşiya miletî biketin bo serhildana pîroz. Li êkî Şiwatê ew roja karesata mezin çêbûy û ew du peqînê herêt mezin li baregayê Partî û Yeketî li Hewlêrê çêbûyn û di gerewa wê de çendîn serkirde û kadirêt pêşkeftî yêt Partî û Yeketî û yêt xelkê Kurdistanê hatîne şehîdkirin. Û ev roj jî êk ji wan rojê terêt giring e yêt ku em bêjîn li vê mehê de. Piştî çend rojê dîtir jî 18 Şiwatê ye, roja damezrandina Yeketiya Qutabî û Lawên Demokrata Kurdistanê ye û piştî hingî dê berev meha Adarê ye ku bên meha gelê Kurdistanê çîn ku çendîn bîreweriyê dixweş û nexweşê tê de. Helbet wextê ez vê sehbetê dikim çunku radyo yekem alav bûye ev pênase û ev zanyariye û ev deng û base û ev nûçeye gehandîn û xelkek pê hişyar kiriye ve û ekîd qonaxê dibêhin jî dihên her wî rolî bînin û dişên wî dengî gehînin. Em ev rik û kulverê kom bûyne koma hevalêt me, xelkêt me, dilsozêt me û miletê me hemî yê di karesatekê de dijît ku du welatêt cîran an ku em şên bêjîn du hevpişkêt me hindek Parçeyê wan ciha jî ku parçekin ji Kurdistana mezin tûşî karesateka mezin bûye, encamê wê bîbe lerza mezin û ku di gerewa wê de heta axir encam hatîne ragihandin 37,000 yê bûyne qurban û pêtir 150 hezara jî birîndar hene û wêraniyeka mezin a vê keftî. Ev rûke xelkê me li vî bajarî û li hemî bajarên Kurdistanê şirîkê di xema wî xelkî ne. Her yek jî bi rengekî ji renga yê harîkariyê diketin û yê bêşekê diketin yan ku yê teberreekê diketin û ev teberreeyê têne komkirin û hevalên me xelkê me taybetî dezgehê Xêrxwazê Barzanî yê van harîkariya digehîne wî xelkê lê qewmî li wan devera ku dibêjin li Tirkiya û li Sûriyeyê ku gelek kawdanê sext û dijwar dane. Lê Wekû erkekê mirovayetî, wekû hestkirin berpirsyariyê, wekû mafekê sirûştiyê mirovayetî digel van xelkê lê qewmî ku em zanîn xelkek in, carê canibê mirovayetî de em hemî mirov în, canibê dîtir de em cîranê têk în, canibê dîtir ca gelek ji wa jî îhtîmal e ji esl de xelkê kurd in. Ev hemî wel me dikin ku em hest mesûliyeta xwe bikeyn û wî erkê mirovayetî rabîn û wan xidmet însanî pêşkêşî vî xelkî bikeyn ku lê qewmî ne. Gel wan kawdana da ku ev rikek kawdan tosan e, bizava me ya siyasî jî ya geşeyekê diketin. Ew geşe bon ev rike wefdekê me li Bexda kar diketin, ev rike cenabê Mesrûr Barzanî serokê hikmetê yê çûye Îmarata, kombona serokê hikmeta li wêrê bûye, dîdara gel reîsên serokê hikmetê wan welatê ku amade bûyne yê diketin, cenabê Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê yê çûye Tirkî danûstandina diketin û serokxweşiyê li wan diketin, ev e serokê me Serok Barzanî yê li baregayê xwe pêşwaziya şandê cora û cor yê dewletê cîhanî, yê dewletê herêmayetî, yê xelkê dîtir diketin. Hemî pênavî hindê ye em bişeyn doza xwe ya kurdî werarê pê bikeyn û geşeyê pê bikeyn û berew pêş ve bimin. Em zanîn rast e kêşe xelkê teyn, gazindeyê teyn, daxwaziyê teyn, hewceyê teyn. Ev e jiyan e. Jiyan milmilaneka berdewam e. Pênavî dabînkirina pêdiviyêt mirovî e di heman dem de ev milmilaneye destkeftiyê jî peyda diketin, werarê jî peyda diketin, dahênanê jî peyda diketin, helingiftin û hingaftin jî tê de hene. Lê em lazim e vî barûdoxî li pêş çav danîn. Em yê li Kurdistanê me herêmeke Kurdistanê ya ava kirî, ev e berhemê xebata vî miletî ye. Berhemê qurbanîdana vî miletî ye. Em hemî zanîn heta berî serheldanê, Kesek nebû ya azad bît Kurdistanê, bosteka edî jî destê xelkê Kurdistanê nebû ku bi şêt azadane karekî lê biket yan reyê xwe lê derbîtin. Tinê dengê me dengê wî pêşmergayî bû, pêşmergê Kurdistanê yê ku xebat kir tivenga xwe pênavî serfiraziya gel û welatî da. Berhem hat herêmek hate avakirin. Evrûke herêm ya geşeyê diketin û roj bi rojê pêşkeftina heyî, roj bi rojê tiştê başê tête kirin. Heman dem de gavûvaştinê derekî jî li ser hene, bi hindê nehêlin gelek xelkê heyî vara xwe dûra hes nakin Kurdistan xwedan kiyanek bin, xwedan herêmeka azad bin. Lê çunku me serkirdayetiyeka hekîma hey, serkirdayetiyeka wêreka hey, serkirdayetiyeka dilsoza hey, me Serok Barzanî hey, me rêbazeka pîroze hey, rêbaza Barzanî me programekê rêkûpêk û guncayê hey, ku programê Partî Demokratî Kurdistanê ye, serokatiya Serok Barzanî ser rêbaza Partî û Barzanî, em dê berdewam bin ser xebatê. Pênavî hindê kiyanê Kurdistanê seqamgîr tir lê bihêtin û ev deverê cihê nakokiyê û cihê em bêjin madê 140 vegerî tev ser Herêma Kurdistanê, em herêma xwe geşeyê pê bikeyn û pêş de bibeyn û di wî wextî de Ev kêşêt navxweyî jî hacatêt xelkî jî ku çi ne ku hacatêt xelkî pêtiviye wacibê hikmetê ye li ser rastîtin wan hacatêt we jî bo çareser biket ser pişka wan hacata berî her tiştekî mirov her cihekî lê bîtin mirov dê bêt lazima mirovî xwarin hebît mirovî emanet hebît xwarin û emanet xwarin ça peyda dibîtin derfetêt karî de hebûna mûçey Hebûna şolê, hebûna karekî ku tu berhemî bînî û ev he erkeke hikmeta ser kar dikete û li qonaxê dibihêt, em ê li wê barê di dergehê baştir bo xelkekî vebin ku êdî ew jî bikevine karî çend xelkek pêtir kar ket, dê berhem pêtir lihêt, dê dahatiyê wî pêtir lihêt, dê wez'ê wî çêtir lêbît. Em evrûke ku yê damezrawê navenda xanî ku radyoyek ji wan e û ku evrûke bîrewerî wê em sax dikeyn, Helbet rolê ragihandinê bi giştî û van saziya bi taybetî radyoyê jî gelekê giring e ku em xelkê xwe hişyar keyn. Em xelkê xwe roşenbîr bikeyn. Em welê bikeyn zanîtin erkê wî çi ne, erkê newiyê mirovî çi ne, erkê wî yê neteweyî çi ne, erkê wî yê niştîmanî çi ne, erkê wî yê pîşeyî çi ne û di wan erka de eke mirovî dilsozî kar bikin wê gavê dê şên xizmeteke baştir bo xelkê xwe keyn. Em dixwestîn em xelkê xwe hişyar keyn da ku asayîş cêgîr bibîtin, da ku seqamgîrî di nav welatê de çêbibîtin, da em şên geşeyê bikeyn, da xelkê me piştrast bîtin. Mîdya anku ragihandin rolekê serekî dibînîtin bo piştrastkirina xelkê, bo dilniyakirina xelkê. Nefsa wextî de jî Ev dezgehên medyayî gelek cara şên tirsê jî, sehmê jî peyda bikin. Lê em dixwastîne em vî alavî bi kar bînîn, em bîr û bawerê mirovayetiyê, bîr û bawerê pêkvejiyanê, bihayên mirovî, prensîbên aştiyê, prensîbên demokratiyetê nav civakî de belav bikeyn û em zanîn ka dê çar serederiyê digel keyn. Bi hindê em ev hemî miletên cîhanê pêk ve bişîn, aştî bijîn û em hemî pêk ve serfiraz bîn. Pêk ve destên me têk de bin, di xizmeteke baştir ser rêbaza Partî û Barzanî bo miletî bikeyn û bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî serkeftin dê bara me bî. Zor spasiya dikeyn. Dest xweşiyê careke dî li we hemiya dikeyn ku ev ahenga warek xistî. Zor spas. Zor zor spas bo peyv û peyama pir biha û pîroz ya Mamosta Îhsan Amêdî berpirsê Navenda Xanî ya Rewşenbîrî û Ragihandinê ku bi rastî ji bilî peyva cenabê wî em neşên çi peyvê dî li ser zêde kin lê dubare bi navê Rêveberiya Radyoya Duhok Mamosta Emîr Sedîq dubare spasiya Mamosta Îhsanê û spasiya Nûnerên Liqê Mamosta Delîl Remezan, Nûnerên Mekteba Rêkxirayên Cemawerî û Pîşeyî Mamosta Qedrî Şêr û Beyan Xan, Yeketiya Afireta Zerî Xan û Lohî Can Xan, helbestvanê me û texa rewşenbîr û rojnamevan me got heker me ê got dê vê raçîn. Ji ber hindê jî em gelek gelek xweşhal bûn bi rastî ev rûke bi wicûda we me ev roje sax kireve. Ji ber ku piraniya mêvanên me yê ezîz jî ew in bi rastî jî hîç carekê kemterxemî nekiriye gava bo peyamekê, bo programekê, babetekê çi siyasî bî, civakî bîtin, mirovatî bîtin her demê me daxwaz jê kir bîtin nexwasime bo Radyoya Dihok bêyî bijîn axiftina me paş ve bem dilxweşî ve hatine û Radyoya Dihok bi ser pişka hemî Radyoya danaye û pîrozî ve wesif kiriye li programê me berhev bûyne. Em rolê hewe çi ji re ji bîr nakeyn û ev hatina hewe jî pitir piştevanî da me bi rastî jî. Gelek xweşhal bûyn dubare. Dîsan biroskeka pîrozbahiyê heval û mêvanên xweştivî ji layê Liqa Êk ya Partî Demokratê Kurdistan gihiştiye me. Silav û rêz bi helkefta Roja Cîhana Cîhanî ya Radyoyê em bi navê Liqa Êk ya Partî Demokratê Kurdistan pîrozbahiyê li teva radyoyên Kurdistanê dikeyn. Ew ên peyama niştîmanî, netewetî, rewşenbîrî û seqamgîrî û avedaniyê û pêkvejiyanê belav dikin. Taybet Radyoya Dihok ya Dayik li hemî stafê wê pîroz bîtin û hîviya serkeftin û pêşveçûnê bo dixwazîn. Gelek spas bo vê peyama pirbiha di liqayek ya Partî Demokratê Kurdistan de. Her dîsan jî berêzan liqayek wek diyarî jî çepke gul bo rêveberiya radyoyê jî înayne. Bi xweşhalî ve mamosta Delî Remezan eger ji kerema xwe pêşkêş bike. Î mamosta em wê kerem ke bîne radiya radyoyê. Belê. Bibûre mamosta Îhsan ji ber ku tebrîk em hemî dê me xelat key. Belê. Gelek spas bo vê piştevaniyê. Her dîsan jî zor spas dubare ku wek Navenda Xaniya Rewşenbîrî û Ragihandinê ev çalakiye, ev rêzlênan û xelatkirine mamosta Îhsan bi ferdî diye bo va kadir û karmendan. Lê em dê destpêkê ji wan diyariyan duwan pêşkêşî van hevalan kên, hindiş wan bawerim hazir nebûyne. Lê mamosta Selam Balayî li vêrê hazir e ku wê bêjîm bêjerê Radyoya Dengê Amerîka ye. Mamosta Îhsan Hesen ji kerema xwe eger diyariyê pêşkêş bikey. Belê. Gelek spas. Kerem ke mamosta zor spas bide. Her dîsan çendîn diyariyên dîtir ji bilî xelatê rêzlênanê wek dir'e hatîne berhevkirin. Em dê destpêkê ji wan hevalan dest pê kein yên ku bijîn berpirsên beşên îdarî ne di nava radyoya Dihok de. Em dê daxwazê ji mamosta Delîl Remezan, nînerê Liqayêka Partî Demokratîk Kurdistan, dîsan berpirsê Mekteba Rewşenbîrî û Ragihandina Liqêkên li vêrê. Dîsan daxwazê ji mamosta Emîr Sedîq dikein kerem ke hel belê Hedarxan kerem ke ji kerema xwe diyariya pêşkêş bikin. Du diyariya bi def cemaatî bila ew def mamosta Delîl. Ew te def Seyda Emîn. Belê spasiyar dikin. Mamosta Delîl ez hez dikim diyariyên hevalê me Hogir Mihemed Tahir berpirsê pişka rewşenbîrî û siyasî pêşkêş bikey. Mamosta Remezan Şaban berpirsê kargîrî û darayiya Radyoya Dihok. Kurdistan Kamil nizanim ya berhev e hevala me Kurdistan ke hevaleka me bi nîneratiya Kurdistan Xanê jî werbigirî dê xweşhal bîn. Zor spas bo te mamosta Delîl. Gelek spas. Belê berêzan daxwazê ji mamosta Qedrî Şêro dikeyn kerem kedin diyariya pêşkêşî mamosta Remezan Şaban bike. Her dîsan hevala me Sîvan Zihêr berpirsa hoba îdarî. Hevala me Nêrgis Hesen Cemîl berpirsa bername û tensîqa heke li ber hev bibîtin li vêrê. Nêrgis Xan. Belê. Belê Nêrgiz Xanê jî. Hevala me Heyfa Mihemed berpirsa pişka arşîvî hekeriya berhev bîtin. Diyariya xwe ji layê mamosta Qedrî Şêro berpirsê Rêkxrawên Cemarî Pîşeyî. Gelek spas bo hazir bûna te. Gelek spas mamosta. Daxwazê ji xanim Beyan Saleh dikin diyariyên hevalên me. Nazim Yasîn berpirsê pişka teknîkî, Îbrahîm Hesen Îbrahîm berpirsê hûba derhêneran û hevalên me Nihêl Xelîl berpirsê sosyal medyayê pêşkêş bike. Her dîsan Mihemed Sedîq heger yê berhev bîtin kekê Mihemed Sedîq mamosteyê ezîz. Gelek spas Beyan Xan, spas bi te. Belê daxwazê ji endamê Îdara Navenda Xanî Mamosta Doktor Îbrahîm Ehmed Simo dikeyn diyariyê pêşkêşî xanima Sara Hacî bike, bêjer û nivîser ku kevin datan û kerolekê berdewam hebûye. Her dîsan Şirîn Îbrahîm Mihemed. Tasrîh ke endamê Roşenbîrî û Belê, endamê Roşenbîrî û Ragihandina Partî Zorberêz Doktor Îbrahîm Ehmed Simo. Spasî be. Fersed Hacî heger yê berhev bîtin. Belê, ah. Tu sazî ji me direvî me em dê çawa ji ber keyn. Xeletî her yê teyn mamosta. Tu jî zîka ji me dêr bûy tu jî. Spasiya cenabê te dikeyn. Belê, gelek spas bi te. Belê, zor spas berêzan bo ev hevalêt me yên hêja. Her çende ku ji layê Îdara Navenda Xanî diyarî bo mamosta Mislih Yasîn rêveberê berê Radyoya Duhok jî hatiye berhevkirin. Lê ji ber ku amade nebûye em daxwazê ji birayê Seydayê Mislih dikin. Seydayê Nazim kerem bike. Zerîxan berpirsa ketiya Firetan heke ji kerema xwe diyariyê pêşkêş bikey. Belê gelek spas Zerîxan. Berêzan bi rastî jî hemîşe jî diyarî û rêzlênanên mezin in. Ev e wekî me gotî ku em bîra xwe li vê rojê tînîn. Caran kêmasî jî dê hebin wextê baştir hebin em de cara behs nekin lê eger kêmasî hebin em behs kên eve jî ya baş e da ku cara pêt kêmasiyên xwe ku bijîn rast vekin. Hêjayan em bêjîn ev dir'ên hatîne berhevkirin jî her ji layê berpirsê ragihandina anku Navenda Xaniya Rewşenbîrî û Ragihandinê Mamosta Îhsan Hesen bo hemî heval û kudir û Îhsan Amêdî. Belê. Mane Seyda gelek spas. Belê. Mamosta Geş kerema xwe tu diyariyên hevalên me van dirayên rêzlênanê pêşkêşî mamosta Emîr Sedîq rêveberê radyoyê. Her dîsan mamosta Hogir Mihemed Tahir, Mihemed Sedîq Silêman, Nazim Yasîn û Kurdistan Kamil. Heval jî çênekekî hazir nebîtin yên hevalên xwe werbigirin. Belê. Heyfa Mihemed Hesen. Heyfa Mihemed Hesen. Hemî stafê ra dîn eger we dît diyariyayekê lê kate guhartin jî ew kêşe nabîtin. Daxwazê dîsan piştî diyariya Heyfa Xanê pê tête bexşîn. Belê Heyfa Xan zor spas. Zor spas mamosta Ehsan. Destê te xweş bin. Daxwazê ji xanim Lahîcan Reşîd berpirsa Encûmenê Dewrûberên Duhoka Firetan jî dike.